Referanduma Herêma Kurdistanê ve dengawê li ser Kurdên Sûriyayê heye. Partiyên siyasî yên Kurdî li Sûriyayê helwesta xwe eşkere dikin û piştgiriyê didin vê gavê. Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD dibêje got ev gav wê bêtir aramiyê bixe rojhilata navîn. Şêwremendê hevserokatiya PYD Birêz Sîhanûk Dîbo ji bo dengê Amerîka vê yekê tekez dike. Wekî Partiya PYD em vê gavê piştgiriya wê dikin gorî berjewendiya gelên Kurdistanê li başûrê wê temsîl bike û karî bê hemû çareseriyên wê siyasî û pirzgirêkên wê heyî û ji bona rewşekî ewle û istiqrarkirina rojhilata navîn çê gavekî derbarê vê mantiqê henekê de bê em piştgiriya wê dikin. Partiya Pêşverû serzarê endamê komîta xwe ya siyasî Birêz Ehmed Silêman dibêje got hêviya wan ew e got bandora vê gavê ser rewşa navxweyî ya Herêma Kurdistanê hebe û bi taybet bandoreke erênî bike li ser yekrêziya siyasî di Herêma Kurdistanê de. Em li cema wek Partiya Pêşverû ev gav çi qasitêke xidmeta karibe mesela federaliyetê parêzê û tu xeterê neyne ser wêna gelekî giring e ne bi ciyê got ginakokîk di navbera hêzên siyasî Kurdistanî di li wê deke karibin bi yek mewqifî helwesta xwe yanî bidin xuyakirin li dijî van karek pêşiya vê istifta ji ber istifta bixwe îro şerekî wê mezin dibe ev biryar bi rastî yanî xeteriyek wê mezin jî heyî lêwilo jî mustaqbelekî mezin ji Kurd re ev giraniyekê didi ser serkirdayên eqlîmê Kurdistanê partiyên siyasî ew karin vê meselê nehêlin bibe cê xeterekê li ser rewşa îro Kurdistan tê de ye federaliyeta heye gelekî giring e li gavê wan di wî alî bê aliyê ev mesele pêş vehere ne bibe cê nakokê û muşkilatê û xeterekê li ser rewşa Kurdistana Iraqê. Li aliyekî din Partiya Aştî dibêje aktivkirina Perlemanê Herêma Kurdistanê û çareserkirina aloziyên siyasî wê bihêle piştgiriya cîhanê ji bo referandûmê bêtir be. Di heman demê de dibêje ev gav gaveke dîrokî ye û erkê her partiyeke Kurdî li cîhanê got piştgiriya wê bike. Serxebûna parçeyê Kurdistanê yanî em wek partiyên Kurdistanî gerek em piştgirtî bikin û em pîroz bikin. Niha ji mavê gelê me Kurd li başûrê Kurdistanê li Herêma Kurdistana Iraqê vî mavî got biryara xwe a referandûmê bistîne. Partiyên siyasî yên Kurdî li Herêma Kurdî li Sûriyayê bi hemû rengê xwe piştgiriya serxebûna Herêma Kurdistanê dikin û vê gavê mîna gaveke dîrokî dinirxînin. Referanduma Herêma Kurdistanê nêzik dibe. Partiyên siyasî yên Kurdî li Sûriyayê dibêjin wê bandoreke erênî li ser Herêma Kurdî li Sûrî bike. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.